شمل و روشن شیرین و خوشه. دم باشه والو هون همو بخیراتن ایرو روژه کدن جه روژن زمانی کردیه ایرو ام ده دوانه زمانی کردیه هشته من ده بهوره بن ایرو ام ده لسر مجاره داچکان راوستن داچک انگو ادات انگو پروپوزیشن چنه د کرمانجی د کاری داچکان تمام کرنا پیوو هوکانه انگو او رسته و هوکین کج آلی واته و نیوجو و لاوازن با آلیکاریا داچکان تین تمام کرن داچکین کرمانجی ده هوکان ده واته وکیوی دجبری سدم جهو برگهان دست نشان دکن به تنا سری خواه تو واته که داچکان تونهیه لبلی بی داچکان مروف نکاره جه برگه و پوزیسیون تشتان دیار بکه داچکین کرمانجی یم بنگهین اون ل ب ج د و ب ji hêla peyvsaziyê ve daçekên kurmancî dibin du beş. Yek daçekên xwerû, du daçekên nexwerû. Niha hinekî behsa daçekên xwerû bikin. Daçekên xwerû ji hêmanekê tenê pêk tên. Ango tu qertef û peyvên dîtir nagirin ser xwe. Daçekên xwerû ji pêşdaçek û paşdaçekan pêk tên. Pêşdaçekên kurmancî yên xwerû ev in: L, B, J, D û B. Paşdaçekên kurmancî jî ev in: D da, R ra ve va. Niha em balê bikişînin ser xaleke girîng. Ev paşdaçek dikarin bi her du awayan jî bên nivîsîn. Yanî kesek dikare D jî binivîse, dikare da jî binivîse. Ji daçekên xwerû yên bi pêşdaçek û paşdaçekan çê dibin re bazinedaçek an jî dordaçek tên gotin. Bazinedaçekên kurmancî jî ev in: D, D da, D, R ra, J, D da, J, R ra, B, R ra, B, D da, B, V. Dêje em ji bo daçekên xwe yek bi yek mînekan bidin da ku awayê bikaranîna wan bêfêmkirin. L cihê tiştan û bûyeran destnîşan dike. Her wiha daçeka liyê amûra tiştan jî destnîşan dike. Zarok li dibistanê ne. Pêşdaçeka liyê cih û warê di hevokê de destnîşan dike. Mînak hevala min li gund dijî. Hevala min li ku dijî? Li gund. Gel li meydanê kombû. Li ku kombû? Li meydanê. Daçeka bûyê rol û rista vê daçekê pir e. Di hevokan de dide nîşan ka karek bi çi hatiye kirin. Alî û berê diyardeyan nîşan dide. Bi hokerên cih û bergehê re tê bikaranîn û dikeve navbera hejmar û qalibên koman û çawaniya wan dide nîşan. Mînak ez bi erebeyê çûm bajêr. Bi çi çûm bajêr? Bi erebeyê. Yanî dide nîşan ka kar bi çi hatiye kirin an jî bi çi pêk hatiye. Ew bi ser avê ket. Bi ser çi? Bi ser avê. Alî û berê bûyerê nîşan dide. Ew bi ser çi ket? Bi ser avê. Gew ref bi ref diçin. Gew çawa diçin? Ref bi ref. Di vê hevokê de jî çawaniya karê ku hatiye kirin diyar dibe. Gew çawa diçin? Ref bi ref diçin. Ji daçeka jî dema bi tena serê xwe tê bikaranîn wateya ji cudabûnê dide hevokê. Mînak berf ji deşta Amedê rabû. Mêvanên min ji Hezexê tên. Berf ji ku rabû? Ji deşta Amedê. Mêvanên min ji ku tên? Ji Hezexê tên. Mêvanên min ji Hezexê tên. Daçeka diyê di daçeka diyê daçekeke bingehîna Kurdî ye lêbelê ew tu carî bi tena serê xwe nayê bikaranîn. Ew tim bi paşdaçekan re tê bikaranîn. Lê wekî mamoste Samîtan jî destnîşan kiriye di hin bûyêjên Kurdî de ev daçek bi tena serê xwe hatiye bikaranîn û dibe ku paşdaçeka wê jî bi demê re jê ketibe. Ev daçek bi paşdaçekên wekî D da û R ra re tê bikaranîn. Mînak kesên wekî wî di cihê xwe de nasêkinin. Ez ê di vê nameyê de behsa wan jî bikim bavo. Wekî ku hin di van her du mînekan de jî dibînin, daçeka me ya diyê bi paşdaçeka D re hatiye bikaranîn. Daçeka me ya B'yê. B. Ev daçek berovê ji daçeka bingehîn a bîyê tev digere. Ango daçeka B ji hêla wateyê ve dijî daçeka bîyê ye. Wateya tunebûn, pêrenebûnê
lê barkiriye. Ev daçek ji peyva bêyî hatiye kurtkirin. Mînak, ez çayê bêşekir vedixwim. Bêguman ev tiştên te gotî rast in. Duhê ez bêpere çûbûm dikanê. Ez ê qewlê xwe bê gotin bînim cih. Çi bikim bêbextim. Şansê min tune ye. Belê hevalno em hatin dawiya waneya zimanê Kurdî heştemîn heta waneyekê din bibînin di nava xêr û xweşiyê de. Roja we xweş, jiyana we li bi Kurdî be. بخمل وروشة شيرين وخشة شيرين وخشة زمان كردي